Bi kurdî Kuyê bi tirkî Îslamköy e. Ev gund li ser Pasûra Amedê ye ku 100 kîlometre ji navenda bajarê Amedê dûr e. Li ser salixan ev der berê gundê Kurdan û Ermeniyan bûye. Lê niha tenê Kurdên Kavarî tê de dijîn. Wek 45 gundên Pasûrê, gundiyên Kuyê jî niha hewl didin ku pîşeya ji bav û kalan bidine meşandin. Salane 40 rojan karê wan her xwedîkirina kurmên hevrîşmê ango kurmên qozan e. Hêkên ku bûne kurm niha mezin bûne. Ew 40 rojan pelê tûyan dixwin. Piştê ku kurm têr xwar, girêza xwe li derdorê xwe dipêçe. 5000 metre tay hevrîşm dibe qozayek. Bi devê xwe dora xwe digire başî xwe heps dike tê de. Wexta heps kir dibe vî qeydeyî. Di viya de jî ana tê de ye canlî ye. 15 roja canlî dimîne. Jinên gundê Kuyê jî di vê demsalê de ji sibê heta êvarê kozayan ji nav çiloyan paqij dikin. Ev kar her çend tenê karê 40 rojan be jî karekî ne hêsan e ji bo wan. Ê berê daha qîmetlî bû. Yanî ê berê mîsal zahmeta wî jî yanî ew ku qozê wî daha pere dikir, pere jî qîmetlî bû. Yaşê min çû 50, her salê em datînin. Em lê ema fiyata wê hindik e, xizmeta wî pir e. Pir zehmet e, pir zor e. Zemanê diya me, bavê me, kalê me danîne, dewam kirine. Ondan sonra ew çax parîkê daha önemlî bûye. Xwedîkirina kurbên hevrişmê li Amed û derdorê wê pîşeyekî kevnar bû ku bêhtir hosteyên Ermenan dikirin. Niha ev pîşe tenê ji aliyê 800 malbatan ve li Pasûra Amedê tê kirin. Gundê me hene ji xwe re tên mehekî dixebitin bi vî gelêrê sala xwe derbas dikin. Kîloyê ana dewlet 55 milyon dide. Yani ew heqî wî ne ew qas e yani daha zêde ye. Çimkî gundî vî meyê de pir aciz dibin yani pir xebatkî pir yani bi qewlî tirka ve gece gündüz şev û roj dixebitin yani. Salane ji bajaroka Qulpê ango Pasûrê nêzê 50 ton qozayên hevrişmê derdikeve û gundî qozayên xwe tînin kargeha gundê Cixsê. Berê kişandina tayê qozayê bi rêbazên folklorî dihata kirin. Lê niha ev kar li kargeha Cixsê tê kirin ku ev kargeh ji aliyê Qaymeqamiya Pasûrê van salên dawî hate aktîvkirin. Li vê kargehê bi milyonan ew kurmên yê tevreşmê têne fetisandin û di vê tesîsa di vê kargeha mezin de li vê derê tayê hevreşmê çêdibe. Her çend bi milyonan kurm li vê derê were fetisandin jî lê ev yek berî lê vedike ku 800 malbat ji vê yekê nan bixwin û her wisa tekane kargeha ya tayê hevrişmê jî li gundê Cixsê ya Pasûrê ye. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Qulp.